Di vekirina Parlamentoya Tirkiyê de daxuyanî da, axivî, him behsa pêvajoya aştî û civaka demokratîk kir, him jî behsa rewşa Sûriyê kir. Erdogan di wê daxuyaniya xwe de behsa xwişk û biratiya Kurd û Tirkan dike. Yanî ev maskeya tim e ku Erdogan bi kar tîne lê di heman wextê de gefê li Rojavayî Kurdistanê Bakur û Rojhilatî Sûriyê dixwe. Erdogan dibêje ku em li Sûriyê destûrê nadin avaniyeke din yanî rê nadin ku statuyeke din ava bibe. Her wekî Erdogan gef xwariye ku eger rêbazên dîplomatîk bi ser nekevin ji bo rewşa Sûriyê ew ê li rêbazê xwe yê berê vegerin. Îşaret bi wê yekê dike ku wê careke din operasyonên leşkerî li vê derê pêk bîne. Erdogan îdia kir ku Tirkiye ne tenê ji bo Kurdên li Tirkiyê di heman demê de piştevanê pêbawer yê Kurdên li derveyî sînorê xwe ye jî û got, Em ê destûrê nedin ku birayên me yên Kurd ên li derveyî sînorên me ji aliyê rêxistinên teror û hêzên dijminê Îslamê ve werin bikaranîn. Erdogan ku bi dehan bajarên Sûriyê dagir kirine dîsa qala yekbûna axa Sûriyê kir û diyar kir ku li dijî planên parçekirina Sûriyê ye û dibêje hem ji bo parastina yekbûna axa Sûriyê û hem jî ji bo pêşîlîgirtina li avaniyeke terorê me hemû kanalên xwe yên dîplomatîk xistine dewreyê de. Erdogan diyar kir ku eger hewldanên dîplomatîk bê bersiv bimînin wê Tirkiye destûrê nede ku li Sûriyê dejavo pêk were ango ezmûnên berê dubare bibin. Erdogan îdia kir ku ev helwesta wan ne li dijî Kurdan e.